Xwedayê mezin, Xwedayê dilovan, Xwedayê dadperweriyê ye, Xwedayê dadmendiyê ye, yanê Xwedayê edlê ye. Eger Xwedan bi xwe ne dadperwer be, ne adil be, ew Xwedan Xwedayekî zalim e. Lê haşa ji Xwedan re ku Xwedayekî zalim be. Lê Xwedan Xwedayê edlê ye. Ji ber wê yekê kîjan dîna dibe bila bibe. Ey dîn, kîjan dîna dibe eger bi dadperwerî, bi dadmendî, bi edl tiştan û kesan hikim neke, ew dîna dînekî sexte ye, dînekî lewaz e, dînekî zeîf e, dînekî bêbingeh e, dînekî bêwijdan e û dînekî windayî ye. Li vir ez ser hemî dînan deyn dikim. Kîjan dîna dibe eger bi edl, bi dadperwerî li ser tiştan û kesan hikim neke, ew dîna dînekî windayî ye. Ew dîna ne gerekê cîhanê tevayî ye û bi taybetî ne gerekê miletê Kurd e. Ji ber wê yekê Û ji min înan ke roja dawiyê Xudan wê destê xwe ji wê kesina û ji wê dîna bişo. Xudan wê xwe bi xwe bibe ji min dûr kevin. Min hîn nas nekirine. Çima? Ji ber ku Xudan wê xwe bi xwe ji we re bêje, ê ji we re bêje ma hîn nizanin ku ez Xwedayê dadperweriyê me, Xwedayê edlê me, Ji bo çi we edil li ser rûyê erdê çênedikir? Wê ji we re bêje, Rojavayê Kurdistanê bi bombebarana dihat hilweşandin, zarokên Kurdan dihatin kuştin. Ji bo çi ji bo Kurdan hîn dengê xwe we bilind nekir? Ji bo çi we piştvaniya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistan nekir? Ji bo çi we dadperwerî û edil ji Kurd û Kurdistanê re çênekir? Xudan wê pê pirsê ji we bipirsê roja dawiyê. Wê destê xwe jî ji we bişû, wê wê ji we re jî bêje ji min dûr kevin. Hûn ne gerekê min e, ciyê we dûjeh e. Ji ber ku we dadperwerî, dadmendî, edil çênekir. Lewra Jina û pê de kîjan dîna dibe bila bibe. Eger spî û reş an êkê tenê berî xwe bide yalîkî û bi kesî zilm lê hatiye kirin li kêlek wî nesekine, ew dîna ne gerekê cîhanê tevayî ye. Hîn li ser nefsê xwe eger tu li cîkî dixebitê û mirovekî zilm li te kiriye, Û xwedanî karker, xwedanî wê karî jî mavî te ji wî kesî nesînê. Ma hestiyên te wê çawa bê? Hestiyê te wê ne baş bê ne? Û tê bibê xwedan wê heqî min bisînê. Ha, îcar xwedan heqî mirovî zilim lê hatiye kirin disînê. Ji ber wê yekê ji dîna tê xwestin ku mavî kesî zulm lê hatiye kirin mavî wan bisînin. Vayê Rojavayê Kurdistanê bê av e, bê nan e, zarokê me tên kuştin. Îcar kesinê ku xwe dîndar dibînin û ji bo Rojavayê Kurdistan dengê xwe bilind nakin, ji min behwer bikin roja dawiyê Xwedan wê ji we re bêje ji min dûr kevin hey îblîsin û hey şeytanin û ê ji we re bêje ma hîn nizanin ku ez Xwedayê edlê me. Ji bo çi we edl ji Kurd û Kurdistanê re çênekir?